جودی تیوی. هەبوو جارێک ji caran xêr û xweşî bibarin li hazir û guhdaran. Biznek û di karkê wê, yek navê wê Şengê bû û yek navê wê Pengê bû. Karkê minî delalî, ka zûwerin cem me? Başa dayê. Ez ê herim derve biçêrim. Bere şîr tê keve guhanên min, hûn jî têr şîr vexwin. Lê heta ez werim, derî ji kesekî rive nekin ha. Dema got ez vegerim, ez ê vê stranî ji we re bêjim. Şenga min, penga min, Şenga min, penga min. diya we çû zozana, xweriye pelê qiswana. Diya we çû zozana, xweriya pelê qiswana. Şîrketiye guhana, zûkin leskin werin dana. Piştî ku min ev stran got, hûn ê wê demê derî vekin, başa? Başa dayê. Ez werezanim karikno. Bixatirê we karkên min. Oğir be dayê. Ew kî ye? Derî me re vekin. Ez diyawe me. Na, tu ne diya me ye. Dengê diya me ne wilo ye. Tu strana diya me jî nizanî. Ya baş ew e, ez xwe fêrî stranê bikim. Şenga min, penga min, diya we çûye zozana. Şenga min, penga min, diya we çûye zozana. Xwariye pelê qizwana. Şîrketiye guhana, zûkin leskin werin dana. Kîl derî dixe? Şenga min, penga min, diya we çûye zozana. Xwariye pelê qizwana. Şîrketiye guhana, zûkin leskin werin dana. Hê, diya min hat. Mi îro jî zikê xwe tije kir. Şenga min, penga min, hûn li kwî derê ne? Bêguman, ev karkarê gurê hara, ez ji emelê wî rizanim. Ew kî servanê min teprepê dike? Jina min hevîr dike. Keça min neqşan dike. Gurê min tûtinê hûr dike. Ez qalûnê dikuşkuşînim. Ezim li servanê te, mala te wêran dikim. Te perepê ez dikim, mala te xêrab dikim. Kê xwariye şenga min, kê xwariye penga min. Kê xwariye şenga min, kê xwariye penga min. Were qalû cenga min. Min karikên te nexwarine. Tu bi bixtiyal min dike. Ji te pêve kesî karikê min nexwariye. Yan karikê min bîna, yan jî em ê şerê hev bikin. Başeka mêherin cem beranê hesinkar, bera ew me navcî bike. Baş e, em ê li cem beranê hesinkar hevdû bibînin. Biznê beroşek mast hazir kir û berê xwe da mala beranê hesinkar. Her wiha gur jî hebanek pif da û nokek xist devê wê.
ازي لبك نوك تيخم دافي حباني بران وي بقي من تجنو كريا. کا بێژن مەسەلاوە چییە؟ اجبني ابزن ببختيال من دكا ودبجت كاركي من خوارنا واشترى افجي حقي كارته. ئای چاوێ من! وێ چاغێ بەران فێم کرد گۆگۆڕ کەسەکی خاپینۆکە و وی شەنگێ و پەنگێ خواریە بەرێ خۆدا بزنێ و گوت کا تو چی دبێژە؟ Ez benî kesî karikê min nexwariya ji pê vî gurê har. biryara min ew ye ku hûn şer bikin bi hev re û kî bi ser keve ew mafdar e û ez ê qulocên biznê û diranên gur tûj bikim. بەرانی هەسنکار ڕاهشت کارتیکێ و قلۆچێ بزنێ توش کرد وەک خنجەرێ و بەرێ خۆدا گوڕ و درانی وی هەموو کۆکردن ji ber ku zanî bû ew gunehbar e. Karikên min gelkî bêriya we kirbû. مەژی دایە و niha em gihan dawiya çîroka xwe. Çîroka me çû diyara rehmeldê û bavê guhdara.